Roja Çarşemê li bargeha Sebah El Xêr ku li navçeya Şedadê dikeve, 500 şervanên Hêza Sûriyeyê Demokratîk rahînana leşkerî li ser destê Koalîsyona Navnetewî qedandin. Şervanên Qesedê li ser dirêjahiya 15 rojan perwerdeya parastina sînor didîtin û ev wê bibe hejmara destpêk ya avakirina hêzên parastina sînorê Bakurê Sûriyeyê. Bi amadebûna nûnerên Koalîsyona Navnetewî merasîmên bidawîkirina dewreya perwerdê hat lidarxistin. Fermandarê Giştî yê Hêza Erkê Xweparastinê ku beşeke ji Hêza Sûriyeyê Demokratîk Qesedê amaje kir ku Qesedê derbasî qonaxeke nû bûye ya pisporiya leşkerî û sîstema parastina sînor yek ji erkên sereke ne yê Qesedê di qonaxa nû de. Derbasî qonaxekî nû dibe em bikaribin bi hejmarekî zêde vê sînorê Bakurê Sûriyê bikaribin biparêzin li hemberî ev tedexulên ji derve werin kirin. Li ser vê esasê jî heta niha parastinê sînor YPG diparast, ew hêzên dîtir diparastin lê ji vir û şûnde erkê parastinê dibe hêzekî esasî ji bo parastinê Bakurê Sûriyê hemî. Şervanên Qesedê yên ku perwerdeya leşkerî qedandin kêfxweşiya xwe tanîn ziman û spasiya Koalîsyona Navnetewî dikirin ku alîkariya Qesedê dike. Rahênan baş bû. Em spasiya hevpeymanan dikîn bo alîkariya wan bo me. Em hîn û fêr kirîn. Em niha keftîne di qonaxeka nî de piştî me serkeftin bi ser DAIŞ'ê înay û divê em rahênanan bikîn da tixîbê xwe biparêzîn. Şervanên Qesedê di qonaxa nû de wek ku bi nav dikin soza parastina sînorê Bakurê Sûriyeyê didan miletê xwe. Em soz didin ku em li Bakurê Sûriya her parçeka xakî ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin û DAIŞ'ê li ser erdê Sûriya paş ve bibin. Em hêza parastina Toxîbî soz didin xelkê xwe ji her hêzeka wan biparêzîn. Hêjaya bibîrxistinê ku di nava vê mehê de hêza Qesedê û Artêşa Iraqê bi alîkariya Koalîsyona Navnetewî odeyeke operasyonên parastina sînorê hevbeş damezrandin û niha Qesedê dest bi avakirina hêza parastina sînoran dike. Bi alîkariya Koalîsyona Navnetewî îro 500 şervanên Hêza Sûriyeyê Demokratîk Qesedê perwerdeya parastina sînor qedandin. Zana Umer, Dengê Amerîka ji navçeya Başûrê Hesekê.